Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tebibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Em ê vê sohbetê xwe handa besa exlaqê rind bikin. Exlaqê rind çiqas fayda wî heye? Însanê exlaqê wî rind be dinya axiretê de ça yaşamiş dibe? Em ê behsî ji wiya bikin. Yek tê cem Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Sual dike ya Resûlellah tişta ku meriv pir zû dibe cennetê çi ye Pêxember aleyhîsselatu wesselam sual kirin. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam got, Tişta ku zû meriv dibe cennetê teqwatiya Xweda yek jî exlaqê rind e. Ku meriv ezab û îqabê Xweda tirsiya, exlaqê meriv jî rind bû, meriv zû diçe cennetê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Yek tê cem Resûlullah dibê ya Resûlellah, însaneke pir nimêj dike, pir rojî digre, pir sedeqe dide, însanek ji hev vana nake, ew însanê nake ew diha ji ezabê Xweda ditirse, ji heramê direve. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got xêra wî, xêra ewê dinê diha pirtir e. Sual kirin ya Resûlellah tişta ku meriv pir zû pê diçe cehennemê çi ye? Tişta ku meriv zû musteheqê cehennemê dike çi ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got devê meriv e, nefsa meriv e, yek jî exlaqê nerind e. Yanî zimanê meriv, nefsa meriv, exlaqê pîs meriv zû dibe cehennemê Pêxember aleyhîsselatu wesselam got. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Xweda Azze ve Celle tewba her kesî qebûl dike, tewba însanê exlaqê wî pîs qebûl nake. Dibên çima ya Resûlellah? Çimki dibê ew exlaqê wî pîs, ew çiqas tewbe bike, min dê ku ew exlaqê pîs pê rabe, ew exlaqê pîs nahêle ew însana ser tewbê bisekine. Îlla dikişîne bal guna, piştî tewbê îlla En mêrkê exlaqî wî ne rind be, însanê exlaqî wî ne rind be, tewba wî ewî exlaqê xwe ne rind biterikîne. Yoxsa ew exlaqê ne rind wetê midê pê ra be, çi tewbe dike bira bike fayda tewbê jê ra tune. Ji Resûlullah sual kirin aleyhîsselatu wesselam, gotin ya Resûlellah, başî çi ye nebaşî çi ye? Rindî çi ye nerindî çi ye? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Başî, rindî exlaqê rind e. Nebaşî, nerindî jî qelbê tijî kîn û buxz û edawet e Pêxember aleyhîsselatu wesselam got. Ji Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de ferman dike, Meriv bi dînê xwe mişerref dibe gotiye. Meriv bi eqlê xwe camêr e, Meriv bi exlaqê xwe jî esil sahibî ye Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam. Yanî bav kalê meriv kê dibe bira bibe, meriv ji kîjan miletî dibe bira bibe, meriv kê dibe bira bibe, midê ku exlaqê meriv rind be, neseba meriv jî rind dibe, dinya meriv jî rind dibe, axîreta meriv jî rind dibe. Çunke gele zarê pêxembera exlaqê wan ne rind bûne ser kufrê çûne, pêxembera nikaribe xilas bike. Gelek apê pêxembera ser kufrê çûbûne, exlaq tune bûne, nikaribûne xilas bikin. Neseba meriv çi dibe bira bibe, ku exlaqê meriv rind bû her tiştê meriv rind e Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam hedîsekî da ferewan kiriye, gotiye en însanê ez jê hez dikim. Însanê roja qiyametê pir nêzîkî min e, bi min re tê heşrê, Ew ê exlaqê wî rind e Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Însanê ku ez jê hez nakim Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, însanê roja qiyametê pir dûrî min e, ew ê ku exlaqê wî ne rind e Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye. Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî din de ferman kiriye gotiye, gotiye exlaqê rind Xeta gunayê meriv wisa dihelîne ça roja tava biharê berfê ça dihelîne, exlaqê rind jî wisa guna xetayê meriv dihelîne. Exlaqê nerind Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye, ça sirke hingiv hingiv bozmîş dike hingiv xira dike, gotiye exlaqê nerind jî wisa emelê meriv xilas dike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Di hedîsek de ferman dike, dibê exlaqê rind feranî gemeke li serê pozê meriv de ye, ew dizgîna wê gemê destê melaîketa de, melaîket ewî dikişînin bal xeyrê, dikişînin bal rindiyê, dikişînin bal başiyê, sonê de ew başî jî wî dikişîne bal cennetê, Resûlullah gotiye. Yanî exlaqê rind Fenanî gemeke serê însana da, destê melaîketa da ye, melaîket ewî dikişînin bal rindiyê, bal başiyê, bal tişta baş, ew tişta baş jî wî dikişîne bal cennetê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Resûlullah gotiye exlaqê nebaş fenanî gemeke serê însan da, dizgîna wî destê şeytan da ye. Şeytan bi wî exlaqê nebaş Ew dizgîn ku destê şeytan de, Resûlullah gotiye aleyhîsselatu wesselam, Şeytan ewî dikişîne bal nerindiyê, bal nebaşiyê, bal tişta heram, ew tişta nebaş jî sonê ewî dikişîne bal cehennemê, Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de ferman dike, Dibê du tişt yaqişmişê mislimana dibin, Resûlullah gotiye. Ewan her du tişta va dîn û dinya xwe muzeyyen bikin. Dîn dinya xwe bi wan her tişta bixemilînin. Sual dikin ya Resûlellah çi ye? Gotiye yek merdayî ye yek jî exlaqê rind e. Hezretî Ebûbekir radîyellahu enhu dibê, Dibê me qey got lezeta dinyayê lezet, tam û lezet me qey digot xarinê de ye. Paşê me lê mêze kir, gerçek tam lezet exlaqê rind e, ne di xarinê de. Xarinê tu dixwî lazek derbas dibe, tam lezeta wî xilas dibe. Ama tam lezeta exlaqê rind xilas nabe Hezretî Ebûbekir rediyellahu teala enhu gotiye. Yek tê ya Resûlellah dîn çi ye dînê Îslamê? Pêxember dibê exlaqê rind e. Sê cara ji Resûlullah sual dike dîn çi ye dibê exlaqê rind e. Xuda Azze we Celle exlaqê rind, exlaqê temîz nesîbê temamê ummeta Resûlullah bike, nesîbê me jî bike. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatihate ma'as.